جبر دوورکەتنا نەچاری ji hûwarê xwe niha bêrîkirina welat bûye beşekî sereke ji jiyana Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku mîna tu kulmek nok li erdê bixe her yek bi cihekî veteriqiye lê Rojava di dilê wan de lê dide û li hêviya rojekê ne ku lê vegerin. هەلبەستوانê navdar Ehmedê Huseyinî hestên bêrîkirin û agirê dûrî û xweşiya dîtina Rojava û hatî nezmên. Di sînga min de keser, di çavên min de hêvî, di hestên min de şewat, di destên min de gulhinar û di dilê min de jî bi hezaran xweşmêr, bi hezaran swar. Min baskên azadiyê, xizêma berbangê, gurzek gulên sor, geriyek evîndarên bengîn, bênderek çîrokên xatirxwestinê, min dilê xwe û çar rondikên germ ji te re amade kirine. Çentayê di destê te de ezim, kaxezên di çentayê te de ezim. Di kûrahiya şevê de yê ku ji bo te xew nake dîsa ezim. Ma heta kengî tu yê darbesta bapîrên xwe li ser milên xwe hilgirî û ber bi azadiyê ve biçî. Bêrîkirina ku qedexeyan nizana, bêrîkirina ku birc û kelehan nizana, bêrîkirina ku sal û rekehan nizana, bêrîkirina ku li hêviya baskên te ya da ku xwek Xwedê bizane. Ey welat te ez gişkirim, meriyê bêkefen kirim. Ey welat te ez gişkirim, meriyê bêkefen kirim. Evîndarê bêsaz kirim, derdê welat, derdê welat. هەلبەستوان Mesûd Xelef ku di nav agirê dûrî û xerîbiyê de dişewita bêrîkirina Rojava wiha dinahûrîne. Min bêriya bihna axê kiriye. Duê kolana dirêj re derbas be û ji darên li kêleka rê dilê min bixwaze. Ger tu nêzîkî qenat Swêsê bûyî bihnekê raweste û kulmek genim li berba bike. Wê dilê min bê hêran û tu yê parçeyên bêrîkirina min bibînî. Rêka xweşaş neke li asîmanê bajarê me hemî deman kevok difirin. Wê li nêzî cirnikê çiyayê toros xemgîniya bendemanê bi ser te debraşîne. Xwe baş bixemilîne dema tu çûyî bajarê hezkirina min. Lez neke miriyên goristana mezin şiyar neke. Eger tu ji çiyayê toros têr bûyî bizîvire ser milê xwe yê çepê, wê enteriyê kenê te hembêz bike. Wê cilên bûkaniyê li te bike û ji te re bêje li vir em nasnameya dilên bi darvekirîne û li vir em zersosinan di bin erdê de diçênin. Li gerîbiyê bêkesimez, derdê welat, derdê welat. Besa Mustafa Rûdaw.